Belê temaşevanê ja babet û pirseke herî girîng mijara hilbijartinên Tirkiye û gerra dewam ya Serokkomariya Tirkiyê. Bêguman sîstemê niha yê îdarekirina Tirkiyê sîstemekê serokatiyê ye. Ew ê bibîte serokkomar her desthelatekî wî heye. Pêştir sîstem parlamentoyî bû. Te dît Tifaqa Millet dibêje em ê bikeyne parlamentoyî. Lê li gor derencamên hilbijartinên derbasbûyî bêguman û li gor Sînan Ogan ku biryar daye piştevaniya Erdogan bike dibe tewazina hêzê bête guhartin. Ewa ku bala dikişîne di çarçovê van hilbijartinan de dengên Kurdan e bi taybetî yên HDP'ê. Birêz Mistefa Akengîn ew endamê Meclisa HDP'ê ye. Em bizanbîn gelo dawî helwîstan sebaretî vê pirsê çi ye. Birêz Mistefa dema te baş be. Êdî dem nêzîk bûye şeş roj in bo gera dewam ya hilbijartina Serkomariya Tirkiyê. Erdogan jî dibêje vê carê dibe em rîkordan bişkînî ji ber ku piraniya parlamentoyê careke din wan bi dest xistine. Kewate di vî çarçovê de ger û helwîstê HDP'ê ku helwîstekê bi bandor e li ser vê yekê çi ye helwîstê dawiyê? Belê em wek HDP em naçine nav hilbijartine di part weke parti çapa kesik diçine nav hilbijartinê me ji destpêkê me 15 madde belgeyeke bû siyaset pitir bi bingehîn bi awayekê dirust di çerçefeyê de bê were cîbicî kirin. Berî ku hilbijartin were diyarkirin me hizrên xwe parve kirin me got me siyaseteke bi xirûr dixwazin. Ev engelên li hemberî Kurdan hene divê werin rakirin li rojên dawî hin tişt hene hûn jî taqîb dikin kî weke Sînan Ogan Evêndî ku muhafezekarên milletçî Kurdan dixwazin bêjin me ev kir me ev kir. Kurd di vê cografyayê de çîroka wan heye ew heye ewa ku kirine Kurd dizanin siyaset çi ye dixwazin bimînin di rêya siyasetê de her wiha kesek nikare ku bibe asteng li hembarê Kurdan yan jî siyaseta wan rawestînin. Em ew weke siyasî hem di parlamentoyê de hem di aliyên din de xwediyê gotinê ne. Dibe ku îro hind alî alî kom bûne li hember hev lê em dê helsengandina her tiştî bikin û gotinekê me heye ême li 2028 Gulanê. Li çardê jî wiha bû li 28ê jî wiha bû. Em piştevaniya Kiliçdaroglu dikin ev e li destpêkê heya niha jî wiha. Lê îro li gel hind encamên ku hind hemle hatin kirin reng e aqilî nebe mentiq nebe lê wê demê biryareke dirust be em li pişt wê biryarê ne bi dirustê jî li vê dema ku diçe Piştevaniya Kiliçdaroglu dikin weke herêma Amedê li Kurdistanê li vê navçeyê eva ku em dikarin wê herin ser sindoqan 80 be 90 be ji sedê tercîha xelkê me her çi hebe êvro hilbijartin gelekî zehmet nabe weke referendomeke yan Kiliçdaroglu dibe yan jî Recep Tayyip Erdogan dibe yek tercîh dibe. Me jî gelek tevlihev nabe. Kewata yani bi awayekê konkretî eger bo me û bo bînaran beylî bike gelo yanî we biryareke konkretî standiye ku bo hilbijartinê gera dewam ya serkomariyê fiilen careke din wê dengê xwe bidene Kemal Kiliçdaroglu? Belê weke min beriya niha jî got li qonaxa duê reng e Kiliçdaroglu dengên zêdetir werbigire ji ber vê yekê tercîhên hizban yên partiyan hebûn li qonaxa yekê em jî wê yekê qebûl dikin. Lê weke min gotî di qonaxa duyem de li 28 Gulanê 2023 li hilbijartina serkomarê xelk dikeve navbera du tercîhê yan Erdogan yan Kemal Kiliçdaroglu. Ez weke xelkê Kurd wiha dibînim ku Kemal Kiliçdaroglu di dengên piranî bibe pitirî sedî hefteyê wê dengan bibe. Ev ev gotina min bû. Belê lê Serkomarê Tirkiyê jî bi xwe bawer e, dibêje ku di nava hilbijartinên 14 Gulanê de piraniya parlamentoyê careke din wan bi dest xistine. Dibêje em bi bawer în ku bi hilbijartinên 28 Gulanê careke din wê rekordeke dî tomar bikeyn. Û çûna Sînan Dogan jî bû pal Erdogan. Gelo ev e nagihîte wê yekê ku fiilen. Tewazin hevsengî hatiye guhartin? Sînan Oxan li navçeyên Kurdan, li bajarên Kurdan dengê wî gelek kêm in. Ev xelkên memûr in, ev ên karmend in, dengê wan jî kêm in. Kurd ev ên ku weke Sînan Oxan in dengê xwe nadin. Kurd dengê xwe nadin kesên weke Sînan Oxan ku mejiyekî wiha heye. Em li gel aştî û yekbûna Tirkiyeyê ne. Ev civak civakekî Tirkiye ye û di vê çerçeveyê de em li her tiştî dinêrin. Eva ku Sînan Oxan got Kurd weke kilîlekî çareseriya kêşeyên me derxist. Lê Kurd kilîla çareseriyê ne li vî welatî de her wiha kilîtekî mezin in. Lê dengên Erdogan yan jî Sînan Oxan jî li vê demê gelek nabin li vê navçeyê. Lê Erdogan jî wê matmayî bibîne Kurd wê gelek pitir bi rêjeyekê mezintir herin hilbijartinê û encameke Belê kerem behsê derencamên hilbijartinên 14 Gulanê bikin birêz Mustafa. Dengên HDP'ê gelekî kêm kirine. Taybetî li deverên Kurdan li Bakurê Kurdistanê heta tê gotin deng pêtir bo CHP'ê hatine dan. Gelo çima dengên we kêm kirin? Ber û baş e piraniya wan re pirsiya min ku tan nekirin. Ev renge nameyek bê ji xelkê bidin me û me ev name wergirt. Em di damezraweyên xwe de me ev giftugo kirin. Piştî 28 Gulanê em jî careke din dibêjin xelkê xwe em li vê derê xelet bin. Ev e rast bû, ev e xelet bû. Divê em puxteya wê der bixin. HDP keltûreke wiha heye, her wiha Parta Çepakes jî dewama wê keltûrê dike. Ez vê yekê dixwazim bibêjim. Hûn dizanin ku di nava Kurdan de tiştek heye. Çîrokek çîrokek heye ku herdem dihê behs kirin di nava xelkê de û dibe nimûne. Kesekî ku dizîker bê bê telefona we pareyekî we tiştekî we bidize bi awayekî tiştê we dibe û xesib dike. Lê ev dizên ku siyasî ne perwerdeya we siyaseta we hemû pêşeroja we didize ferqa di navbera wê de çi ye? Ferqa wê ew e ku kesek ya yekem sîzek dizekî normal e lê ev ê dizê siyasî ye hilbijartinê xelkê didize. Kurd vê yekê dizanin. Em rê nadin ew dizên ku siyasî ne. Ez dixwazim ku Bi vê yekê dawî bînim. Eger pirsiyarek Belê, Birêz Mustafa Kengîn, endamê Meclîsa HDP'ê li Diyarbekirê gelekî spas. Dem baş.